Rêveberê Saziya Berevaniya di ber Demokrasiyê ya Amerîka Jonathan Schanzer di rûniştineke Kongresa Amerîkî de bi tundî êrîşî Tirkiyê kir. Wî got ku Tirkiye welatê xwe wekî korîdorekê ji bo cîhadîstan bi kar tîne û divê Amerîka wê ceza bike. Her wekî destnîşan kir ku gerek Amerîka hêzên xwe li Sûriyê bihêle da ku rê li ber dijminatiya Tirkiyê bigire. Ew berpirsê Amerîkî dibêje ku gerek êdî çek nema ji bo Tirkiyê werin firotin û piştgiriya terorê êdî rawestîne. Its modest military presence in Syria to counter Turkish aggression. Divê Amerîka hebûna xwe li Sûriyê biparêze da ku rê li ber dijminatiya Tirkiyê bigire. Divê Amerîka nehêle Tirkiye tu çekdar an jî karsazan li Rojhilata Navîn belav bike. Divê Amerîka rastiya Enqere ya bi karanîna Tirkiyê wekî korîdorekê bo cîhadîstan eşkere bike û wê ceza bike. Gerek e Amerîka zextê li Tirkiyê bike da ku têkiliyên xwe bi Hemasê re qut bike, ofîsên wê bigire û endamên wê teslîm bike û eger wiha neke dê were darizandin. Divê Amerîka karê Tirkiyê yê qaçaxtiya çekdaran bişopîne, bi taybet li ser sînorê Sûrî, Urdun û Lubnanê. Herî dawî jî divê Kongresê nehêle tu çek bo Tirkiyê were firotin û Tirkiye nema piştgiriya terorê bike û aramî di NATOyê de çêbibe. Subcommittee considers all of them.